Dîroka Kurda ya devkî bi dengbêjî û dengbêjî jî bi strînên dayika ve heta ev dem hatiye. Dengbêj Hanife Berizerî û Kurdistan Spertî bi stranên xwe yên dengbêjî û lorîkên dayika li Enqerê di kafeya destar da strîn. Hanife Berizerî di nav malbateka dengbêjan da mezin bûye. Dema dest bi dengbêjiyê kiriye pêştir malbat dij derketiye. Li dûra jî daxwazê wê pejirandine. Ez dibêje heger dayikîk dengê ve rengê ve hebe bila nêwanda kirin. Dengê dayika bila nêwanda kirin. Çimku dayik ganiya sterhanê. Sterhana ji dayika dest pêke. Çimku dayik dilşawat e. Çimku dayik zehmetkêş e. Qedera her du dengbêjan jî berdêlî bûye. Kurdistan Spertî berdêlê bavê xwe ye. Hanife Berizerî jî berdêlê apê xwe ye. Her du dengbêj jî berdêliyê êşeka giran dibînin. Kurdistan Spertî dibêje jin li ber derdê xwe dispêrînin dengbêjiyê. Çanda babu kala ne? Çanda Kurdane me navê bêwanda kirin. Me divê em dest pê bikî û em wan dababî ciwanên me dest pê bikin. Vay Meryem Xanê, vay Ayşe Şanê, vay Xoxa Belîzerî, ev dayîkên men çûyîn ber rehmetê yanî me navê deng wan dababe, dengê jinê me divê dewamlî hebit. Çîrok û stranên Kurdistan û Hanife guhdarvanê wan jî xist bin bandora êş û elemê wan. Guhdarvanê dengbêja dema vê yekê bilêz dikin, hissê xwe wiha tînin ziman. Mi Kurdî jî em stranê îşev jî mi pir hez kir. Jin jî pir rind stranê xweş dibîjîne. Ez ji Milazgirê me Mûşê hunermendê me baş dibêjin. Şevekî xweş derbas dibe. Em jê memnûn ne ya. Di roja ketkarê cîhanê jinan da li Enqerê stranên dengbêj Kurdistan û Hanife rengekî taybet da ser vê roja jinên ketkar. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.